Cizîra Botan. Mijê çeme Dicle en jî çayê Cûdî tiya dikî. Ava çema Afrînê narînê lê ava çema Afrînê narînê. Çavreşê min, delalê min, tê ji me re stranekî çi bêjê? Ez ê ji te re her we bo bêjim. Baş e. Li gorî seyranê ez ê ji te re bêjim. Ne, lêre. Dê ka em ez ji dirbekê. Ku kes nizane dirbekê em kes lê xem. Em cîranê hev li vê dê erfîne ser hev dûr bûne. A li vir li vir erfîne. Xwedê em li vir erfîne ser hev. Ya binê te. Erê wellahî. Kurd û ha. Çi ku der xwe levdi digirin. Erê wellahî. Temaşvanên me yê ezîz ax welat vê carê berê xwe daye cihê herî xweş li Rojavayê Kurdistanê. Her kesî meraq dike îro em li ku derê ne. Ta ji Hesekê heya Dirbêsiyê heya Dêrikê milet berê xwe didê vir. Ev ciya ber çemê Dicle ye. Li pişt me Cizîra Botan e. Em li Rojavayê Kurdistanê ne. Temaşvanên me îro dengê strana baş tê guhê me. Govend e, her kes xwarina xwe dixe. Keç û xurt îro bi cil û bergê xwe derbasî vir bûne. Hatine ber çemê Dicle, cihê kêf û seyranê ye. Temaşvanên me bi me re bin heya dawiya bernameyê. Îro xelekekî gelekî xweş me ji we re amade kirî. Em jî niha li ber pira Endîwarê ne. Dê kerem ke bi me re bin. Roj baş, siba we bi xêr. Ox. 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 Merhaba. Ehlen ve sehlen. Navê te bi xêr. Remzî. Tu ji ku derê? Tislûrê. Tislûrê. Çiyayê Kirmîç. Erê. Navçeya Cindirêsê. Erê. Li ber çemê Tislûrê. Erê. Ma cihê masiya. Ne. Te te dî te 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 derxista te dî. Tu ji ku tu kê vadir? Merhaba cara. Ka were min silav ke bide we jî we xwe kir bir wir. Xwedê hevalê we be yarim saeta we xweş. Merhaba ji te re jî. Wey ser çavê min xwalo. Tu ji ku derê ye? Ez Teslûrê min. Tu ji Teslûrê. Tu çi kê hev Tu giştî ku derê ku derê. Em niha li vir in e. Ê ser serê min. Em birayê hev in. Birê hev e. Tu mestir e. No ez mestirim. Ecîb e ne? Wala tu me zixiya dike ha. Ê teqrîben. He? Yani. He. Min ku derê rûniştine? Em li viderê Dêrikê ne. Dêrikê? Dêrik xweş e ne? Erê xweş e na. Ne? Xweş e ne wek Efrînê. Efrîn û Efrîn jî xweş e, Dêrik jî xweş e. Dilê me ye. Dêrik bi serekê bi dixire ye. Ha, her cîkî xweş e. Erê. Ha. Na Dêrik. Merhaba. Ka were were em te nas bikin. Tu rehet e? Navê te bi xêr? Hemîde. Ser çava. Te hatî ber avê te bîra tu silêrekê tu hat vir ber avê. Rê erê. Ne? Ha. E baş e. Çawa tu rehet e? Sehlen anne. Tu ji ku derê? Ez ji bi xwe Şîtko me. Şîtko. Navçeya Mobeta. Teslûrê min mêr kirî. Ey baş e. Çend zarokê te çend qeçik te hene? Di lawikin û çor keçikin. Ey Xwedê bêrê. Xwedê ji te rozî. Wîn hêro hatine vira. Erê. Wîn hatine kêf û seyranê. Erê. Yani temaşvanê me niha tu li vir dimeşê te her kesî li Rojavayê Kurdistanê tu li vir dibînî. Erê. Efrîn, Kobanê, Cizîrê bi tevayî her kes îro milet li vir e. Her kes îro li vir e ne? Xara seyranê. Wê tu min tê vir ev cara yekê min tê. Wala cara dudiyê. Cara dudiyê. Tu? Na wala bi dil aqil sê neqil tê me. Sê neqil tê. Erê ji me tê. Erê tê bi derê. Xweş e. Erê xweş e. Nefesê me re lê tê der. Cihê mem û zînê ye. Erê wala cihê cihê mem û zînê ye. Cihê xec û siyamendê ye. Cihê Ehmedê Xanî, Mileyê Cizîrî ye. Erê. Kilam divê bedî mem kuştin, Zînê xwe divê kuplê werkir xwe kuşt. Tu wê stranê zanê? Na nizanim. Nizan, tu zanê? Kilam wa divê. Stran wa divê. Te ji Cemîlî wir dibîst? Da ji Ka vir vir da ji bo temaşevan te Reşîdê Hemçûçanê. Reşîdê Memçanê. Memçûçanê. Rehman Xwedê lê bê. Amîn. Erê. Wî jî narin Efrînê. Ne? Em dûrê xweş kirî. Ne? Ya inşallah em vê carê werin de dûrê bawe. İnşallah. Carê were em ê mosiya bigirin. Şiye pêşkê. Wey ser ser de were cem şiye. Erê. Ez carek hatim ceva tu li wir bû. Erê lê. Wey ser gula masiya. Lê. Wey ser ser wer car te maş kim. Wexta lê mextêr va lê mextêr va gerandina. Erê 2015 bû 16 bû. Zatim gundê we. Gundê we jî pir xweş e. Xweş e. Cemal Rafi. Em ketin nav avê re em çî ve şikeftê çiya û av tê de hebû. Ne? Ew ew ji xwe zate wek vê çemê. Erê erê. Ne? Erê walla xweş e. Ne. Diyara inşallah demek nizîk da. İnşallah. Ha. Yani em ji Şehba hatin Tabqa, ji Tabqa em hatin vir. Vir jî hesîm wek Efrînê. Erê xweş be. Milletê xwe, insanetê xwe Dêrîkê pir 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 xweş e. Valla silavê mecbûr milletê Dêrîkê erê ne? Milletê Dêrîkê pir û pir insanên rind in wek me ne. Vay bijî ji Me we re. pir yanê me ji insanê Dêrîkê hez kir. Wan jî ji we hez kirî. Ez bawer dikim wan jî ji we hez kirî. Ne wir tenê. Ji Rojavayê Kurdistanê hemî malê me ne. Hemî malê me ne. Ha wî gî zarokê wan qeçikê wan ne. He? Erê em gî Wî car he? Erê. Wî navê we ka ku de çûn? Ravîn. Bi Efrînî dibê çi? Ravîn. Ravîn. Ka dîsa bêje? Ravîn. Ravîn. Yala dê şala em ê werin baba Efrînê. Diyar bi xatirê we. Valla ciyê we xweş e. Tenê hema darek li vir heba û li bin darê rû. Merheba. Çawa ne navê te bixêr? Ayaz. Ayaz. Merheba. Serçavê min. Navê we bixêr? Safiya Sens. Serçava navê te? Tehil mamosta Mihemed. Hemed. Cumerd. Çawa? Sabê çawa? Tu navê min nas kir wala. Merheba. Çawa ne? Navê te bixêr? Sîma. Ha navê te çi ye? Hesên navê te? Navê Mihemed. Manêsa. Ser çavan var baba rûne. Ha xalo. Ha me ew nedî wala qusura me ev bike. Elî çawa ye ka wer wer wer. Ka rûne. Ka wer he. Ji ber ku min te nedî bû. Ez te maç kim. Ha. Elî binir. Ha kemîrê kemîrê binir. Yala. Tamam usta kem kirina. Çawa ne baş ne? Wala cêva vir xweş e. Ama lembera we jî Cizîra Botan e. Wey saet kaç qurban? Wî jî lember we Cizîra Botan. Xweş bûna wê nakê xwe em Cezîrê dibînin. Ne? Wilo Cezîrê ber çavê me ye bi rastî gelkî xweş e. Erê yani xelkê Bakurê Kurdistanê niha me temaşe dike. dike. Em slavê xwe ji vê derke digihîne Cezîrê. Erê wala Cizîra Botan. Cê Mem û Zînê. Binayekî ferah dibe yaxê xwe kilo çav Cezîrê dikî. Erê wala. Erê wala. He? Em welatê me xweş em dibînin halo ber Cezîra Botan ber avê halo em gelekî kêf xweş in. Ne. Erê wala. Ana hin çemê Dicle li ber we, hin jî Botan e û hin jî Çiyayê Cûdî ye. Çiyayê Cûdî ye, Cezîra Botan ye, ava Diclê ye û bihar e û welatê me ye. Erê ji bo niha temaşevanê me dinirin. Dema em bêjin Kurdistan perçe dibe, Rojava çê Bakur, Başûr xelkê wê herêmê ji ber ku hemî malbatê hev bûn, dihatin ber sînor li hevdê dinêrîn bes. Yani dihatin ber sînor bi hev re daxifîn û bi hev re diştexilin û dîsa vedigeriyan mal. Heya demekê diçûn dihatin ema pişta tam sînor çêbû nikanî biçiyana qutbûnek çêbûye. Li ema heya niha em 2026 de îne hew milet ê me hew qutbûnek çênebûye. Dema li hevdê dinêrin yani niha navbera Qamişlo û Nisêbînê. Em bêjin Serê Kanî yarî dinya, Efrîn yarî dinya, her cîkî Kobanê ye. Milet ev dê dibên kêfxweş dibe dibêje bi selmilin dibê av gundê mirovê me ne, pismamê me ne. Ne? Rast e. Yola dilê kî tê şixtê bînê Cezîrê ber çavê kî ya 100 metro ne qeba me wa de ya û em nikarin bînin. Erê wala. Yani ev sînorê ev sînorê xistî ne qeba me de wekî dî ma Cezîrê û endî wer yeka. Ne? Na ji Cezîrê heta Dêrikê yeka. Yek bajara. Ve ci ev sînor. Erê wala. İnşallah nêzîk rabê û em hemî nav. Ka min bi te re bê? Min bi te re. Tu ji ku derê hatiye? Em sîha hatine. Sîha. Min hemî mirovê ev ne. Em hemê malkê ne. Em carekê bûm mîvanê we sîha. Belê. Ne? Xweş bû gundê we jî xweş e. Sîha biçûk a mezin. Erê. Erê wala xweş bû gundê we. Erê wala xweş bû. Baş e dixwazin tişkî bêjin? Xwedî em silava ji miletê xwe Kurd eger dişênin û vê bihara xweş û înşallah ji me re xêr e înşallah em em Kurdistankê nêzîk bibînin înşallah. İnşallah. Serbilindî. Erê wala. Tu dixwazî tişkî bêjî? Wallah mamê çi bêjin em silavê xwe ji vê derkê ji her çar parçe Kurdistanê re dişênin heta bi Efrînê heta bi welatê te jî. Heya bajarê me. Heta bajarê te. Cihê Kurmênc. Em silavê xwe ji heta malbata te re jî dişênin wê derê. Serê welat sabe. Û em silavê xwe ji Cezîrê ji bîr nekin Cezîrê ber çavê me ya. Belkî em hevdû nabînin hema belkî em deng bigihêne hev. Em silavê xwe ji wan re jî dişênin. Em dibînin ji dûr de anekî hev dibînin. Belkî nakê camê re ew jî li me dimeysêne. Ne erê erê. Temaşevanê me bînin erê. Sabê silavê me gelek ji bo we jî malbata we jî hene. Gelek spas. Saeta xweş. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş e. Navê te bi xêr? Macit. Ser çavê min. Ji ku dê hatiye? Dirbêsiyê. Dirbêsiyê? Ji Dirbêsiyê heya Eynî wer çend kîlometre min hatine? 135 çikareyê. Ama tu şofêr e. Baş e. Çawa ye Xwedê? Tu baş e? Sax bî Navê te Xwedê ji te bi xêr? razî be. Bi çi hevdire? Ka were were ka tu ku de çû? Ka were were tu ji ku Dirbêsiyê? Tu ji ku ye? Ez ji Rimêlan im. Rimêlan? Tu çi hevdire? Em mervê hev in. Mervê hev in? Ser çavê min. Wala vir xweş e ne? Ciyê we xweş e. Endî werê xweş e. Te çima li xwe veşar pişt darê? Xwedê kêfê bide. Min her car tên vir? Wala em zû de hatine. Zû de. Wexta ev belkî 10 sal jî nim nehatine. 10 sal. 10 sal wî nehatine vir. Na. Berê em tim dihatin, her sal em dihatin. Wir ne xweş e mentiqa we? Mentiqa me jî xweş e. Ne? Her kes jî mentiqa xwe pê xweş e ne? Erê wan. Weke Ereb gotî ya rêhê te helî ne? Erê wallah. Tu bijî ku derê her kes jî mentiqa xwe pê xweş e. Cineta xwe vir. Av, çem e. Her tişt heye. Ne? Bele wallah. Tu ji ku derê derbêsî hatiye? Gundê Kerbetlî. Kerbetlî. Ha, gundê yekemîn dema tu derbas dibî. Eywa. Nas dikim. Seriya Hesekê. Belê min nas dikim çawa nas dikim. Tamam. Mana Kerbetlî çi ye? Wallah ew kaşeke bû hadê berê aj dibirin dirbêsiyê. Erê. Di wir de dibetilî kirin Kerbetlî. Erê ji ber wê kirin Kerbetlî ne? Dirbêsiyê jî xweş e. Gelek spasiya dikim. Sağ sağ Spas. Spas saeta xweş. Berê temaşvanên me, em li Eyndî warê li ber çema Dicle digeriyan, em rast keçikên xweşik hatin, me got em silavkê bidin wan, lê hema gotin dengê wan jî xweş e ji me re stranekê bêjin. Navê te bi xêr? Navê min Rûjîn Hemîd Elûş e. Rûjîn? Hemîd. Hemîd Elûş. Tu? Ez gundê Tislûrê me, ji Gundê Efrînê. Tislûrê, ji Efrînê. Erê. Giştî Efrînê ne? Erê. Ew berê me te me te silav li te kirî. Erê. Tu jî? Çi ku? Ez ji Celemê me. Celemê? Ha Tislûr, Celemê kelek ev ne ne? Erê. Dengê ku kê xweş e ji we? Dengê wê jî. Te? Ka rojên tê stranê çi bêje? Ji Efrînê ez bêjim. Efrînê. Ka. Erê. Ha bigir. Dê. Wey narînê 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 lê wey narînê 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 ava çema Efrînê narînê lê ava çema Efrînê narînê ê tev serê min kirî lê narînê lê herba Sûriyê nevînê narînê wey narînê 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 lê ava çema Efrînê narînê Wey narînê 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 lê wey narînê narînê narînê. Di ber çema Efrînê narînê Di ber çema Efrînê narînê Ê tev serê min kirî narînê herba Sûriyê nevînê narînê. Çi serekî ecib çi serê wê kirim narînê çi serê wê kirim Erê gelek spasî we dikim. Şala demek nizîk de em werin Efrînê baba. İnşallah. De spas saeta we xweş. Temaşvanên me Her kes diçe ser koprê me û ka em jî herin ez û ekîba ax welat va. Em herin em herin jûr hinek gelek milet li vir jî heye. Dema tu roja înê bê eyndî warê ji hemû gundê Rojavayê Kurdistanê milet li vir e. Belê. Hûn çi hev dine? Pîreka min e. Ha, Xwedê we ji hev re bêre. Xwedê bî. Daweta we sekê nû ye. A berî heftîkê bû. Kî bû hunermend kî bû? Hazim Hacî. Silafê me gelek ji bo Hazim Hacî Erê wela. Daweta we li ku bû? Munteca Sîpan. Ah xweş. Cem xwedê me Sîpan. Sîpan can ne? Sîpan can. Baş ser xêrê bi inşallah. Xwedê xêrê bide. Mirvê hev ne? He? Mirvê hev ne? Na. Hediyek ji cîkî. Ha. Baş ser xêrê bê. Xwedê xêrê Wa çawa dîro? He? Wala îro gelek xweş bû bes hinkî rok heya. Îro sibah baran jî hebû. Ê baran hebû rast e bes cew îna ana gilkî xweş a. Na roka zêde ye lê. Hinkî sîk hebe baştir a. Ne? Wala îro em li Qamişlo bûn baran bû. Min got belkî îro her kes li mal in. Sibê baran dibarî bes niha cew gelkî xweş a. De baştir. Em kêfxweşiyê ji we re dixwazin. Oy sax be Rebî. Sax bavê Egîd em mar mate tê were ba me ka tu wer biyarî. Ji ber ku pişt me hanekî çemê Dicle bila xuya bike. Berê bere Cizîra Botan ji Erê wala Cizîra Botan. Tu ji ku derê hatî? Ez xwe xelkê Amûdê me li niha li Rûmêla rûdinêm. Wey ser çavan. Tu ji kujan eşîrê? Ez Omerî me. Omerî, çiyayê Omeriya. Ne? Erê. Gundê te? Gundê me Bîrtê. Bîrtê, he. Serxetê. El Serxetê navê gund Bîrtê. Erê. Evalê me jî Amûdê na. Wey ser çava, ser sera, ê kênê Amûdê ser sera. Em ê dû re wê bipirsin. Belê. Tişta dixwaze ez bê. Girgelekê dimînê. El girkerekê dimînim. Me na dibê aşîtî û xerbî ne. Belê. Ser ev nikata dibêje ne. Ev jî kêfxweşî ke em carê bi hev dikin û. Çawa na xerbîk bi nav aşîtiya ketî. Çawa ser ev nikata nebêje. Tamam. Ne me dî hema aqlê wan ewlo li gor wan e. Ama got vê de xweştir e em ê li vir bimînin. Me li gor aqlê wan e. Bêje ser xerbiya ser xerbiya. Ser xerbiya bêjim ya ser aşîtiya. Yek ser xerbiya bêj. Belkî tu nana nav girgelekê dibî. Yek ser wan yek ser wan dê. Yek ser wan yek ser wan. Ne te te wextekî digot divê ez lê bifikirim. Ê ê xerbî gur pezî wî xwar. Erê. Heşa pênc kuşkî wilo tizan hebûn. Gundî çûn cem goya ma walla pênc kuşkê wek pênc şêra cem te qeyî nek yekî ji va gazî nekir tu pê bihsin û gur ketî nav pez. Got kuro bi dîn bi Rabbil Alemîn bi wê tirba bavê we he çawa kastîn ji bavê min hatî di gorê de he kûçikî ji va kirî kastîn. Ev ser xerbiya bû. Ser xerbiya ka ser heke ser aşîtiya bû. Bêje. Aşîtiya got me herin cinetê. Erê. Got kama cinet got wala roj vir derket mana xwe cinet ji roavayê. Çûn di nav xerbiya çûn xerbiya got kura hûn ê bi ku de herin? Got wala me herin cinetê got ma hûn me bi xwe nabin. Man got wala em ê we bi xwe bibin. Ê got dela hûn bi rê de hatin hûn teebîne. Ka em ê hevdû rajin heya em bigin dûrî rê. Ê got êwe hûn mişko tibabekî meşiyane ka em ê we rahijinê heya nîvê rê û nîvê rê pê hûn ê me rahijinê. We rahijinê heya nîvê rê got ya baba nîvê rê çû ka ê mayî hûn bikemilînin. Giyan ber deriyê cinetê ê ber deriyê cinetê got xêr e. Got em hatin herin cinetê. Got ana ê siwar me we nas kir hûn beşer in. Ev ê dî got wala ajelê min e. Ê got ajelê xwe li derve girêdin û hûn derbas bin. Û spas ji bo te. Temaşevanê me dema dibe aşîtî û xerbî rastî jî dema ev dît bîne kêfa wan gelekî ji ev re tê ha. Bes ema ser ev di bêkenûka dibêjin yani. Yani jiyan bilo da jiyan xweş derbas dibe. Rast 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 rast. Rastî jî yani Rojavayê Kurdistanê hemî wek malbetekê ye. Malek ne malbatekê ye. Malek wek tu malekê jiyan dikî her yek bi rengekî. Erê. Û ez ez tê bîra min li Qamişlo dostnî me hebûn di malekê de heft xort bûn her yek partîk bû. Û her yek bi fikrekî bû û di dua bi hevdû re taştê nedixwar û feqîra cawa herez çûn digiriya digot bala xwe bidwana ez sibehê heft cara firaxê taştê diçim. Ev xerab e. Ev a ne baş e di nav miletê me de. Bes ana ev tişt nemaye. Na baş bûye. Na xerabtir bûye. Xerabtir bûye. Mehmûdkî û Otmankî ye şixulê Omeriya. Te nas kir? Gelek spasiya te dikim. Spas xweş. Bavê Egîd. Spas. Îro ji çemê Dicle. Tu tenê hatiye? Na zarok min re na wa kekê min wa pîreka min. Malbata te te. Slavê me gelek ji bo malbata. Slav û rêz ji we re jî. Slavê. Û gelek kêf xweş bûn we. Slavê. Ev danistendin bi me re. Slavê. Xatirê te. Temaşevanên me me got vir cihê herî bilind e ji xwe Cizîra Botan. Mijin çema Dicle en jî çayê Cûdî xiya dikê. Ji ber wê her kes milet tê vir Fotoğrafê xwe li vir digirin. Yani çiqas bilind e lê ema tên fotoğrafê xwe digirin. Ema kêfa wan jî çi tê ne bêtir dema dibînin miletê Bakurê Kurdistanê dibînin. Erebê wan dibînin, malê wan dibînin, ew wan dibînin. Yani hin kêfxweş dibin. Ji ber ku ev berî bi 100 salî ev Rojava Bakur tune bû. Yani yek parçe bû yani. Anha qutbûnek çêbûye. Lê milet dema tê vir jî kêfxweşiya xwe tîne ser ziman. Bi me re em hîne derbasî nav milet bibin. Ka ji ku derê hatine? Heyê Siryan. Heyê Siryan ku derê? Li Qamişlî. Qamişlo. Qamişlo ka evîne. Tu zanî strana bêje? Na. Tu zanî? A. E ka bêje? Berxwedan xweş doze berxwedana mezlûma lê botan dîlana agir û serhildana ew şerê dijwarî zaman. Ha wer wer navê te çi ye? Xalo xalo. Leyla Leyla Qasim. Leyla Leyla buhare dilê min dê kaç bêje tu bêje. Dê zan. Dê yala dê bêje. Çi bêjim? Berxwedan xweş doze berxwedana mezlûme lê botan dîlana hergiza serhildana. Nemazanim bêjim. Yala dê bi xatirê we. Gelek spas ji bo we. Keçikên xweşik û rindik û delal bi xatirê we. Berê temaşevanên me em hatin vê alî jî me dî xurtin vir ne me got em ka silav kir wan bikin. Merhaba ji we re. Merhaba ser Ji ku derê hatine? Em wan nas bikin. Ka nêzî bikî? Em ji Qamişlo hatin ji gundê Cumayê. Cumayê. Hemî ji gundê Cumayê ne? Belê a. Mirovê hev in, pismamê hev ne. Cîranê hev. Ser çava, bi xêr hatine. Ji Cumayê heya Eyndîwarê. Sax be ser serê. Hûn strana dibêjin me dî durbek li ba we ye. Arê wala lo şixulê xortan rûniştî bûm ji xwe stran digotin. Bê baş e. Te çi ji me re straneke wiha bêjê? Xwedê stranek heye her we bozê ji wir bêjim wilo şixulê seyranê ew yanî a. Ji te gotin navê te çavreş e. Çavreş e belê. Wala dayika me gişta ji me re gotin çavreş. Na pişta mezin me dî çavê me ne reş. Digot çavreş e min. Ne? Erê wala. Demelo kêf em didîn kêfxweş dibû dayika. Erê wala digotin. Ê te dayika te ne bilê navê te çavreş e. Na dayika min bi xwe dibêje min. Got em got got carna ez aciz bûm wilo digot dîsa çavê te reş bûn çavreş bû. Çavreş. Û navê min çavreş bû. Ana te guzikê reş xuya kirinê kes nabîne. Ne ji bo Temaşevan nabîne. Gelkî reş e ji bo xuya neke. Çavreşê min delalê min. Te ji me re stranekê çi bêjê? Ez ê ji te re her we bo bêjim. Her we. Baş e. Gorî seyran ez ê ji te re bêjim. Ne, dêra. Dê ka em ez durbekê. Ku kes nizane durbekê em kes dirêxim. Ne, dêra dê. Dê çi bêjê? Yala. Her we bû, her we nebû destmala Çarmoşe bû, goşe bû, şev zêde bû ser milî Cana min bû dayka te, li male bû bavê te Şixul hebû kêf kêfa min û te bû hevalo Dura min çû kuro rab, dura te bû Wa xidira, lê xidiranê wa xidira Lê xidiranê kê nekê, bêrîvanê kê nekê Bêrîvanê malê me, çûn zozanê wezma me Yê bi tenê te wez ku ji tim helandin berda me Vê dinyayê hevalo, dura min çû kuro ram, dura te bû. Ay dengê te sax be bijî ji te re. Sax be ser serê. Gelek spasiya we dikin. Em jî spasiya we dikin. Gelkî bi xêr hatin cem me. Quwat be ji we re. Elewrê xwarina we çi ye? Xwarina we çi ye? Ji ku derê hatine? Xwedê ji Dirbêsiyê me hatine. Dirbêsiyê. Em ji gundê Kêşkê hatine mentiqa Aliye. Ji Dirbêsiyê li ku ma û Aliye li ku ma? Em cîranê hev li vê dê me erfîne ser hev dûr bûne. A li vir li vir erfîne hev. Xwedê em li vir erfîne ser hev. Ya binê te Erê wellahî. Kurd û ha. Diçû ku derê xwe li hevdu digirin. Erê wellahî. Ne? Em unsurî ne. Ya wala em ne unsurî ne bes em ji hev hez hev dikin. Însaniyeta me heye. Em hez hev dikin ne? Rast e. Kêfa me ji hev re tê. Rast e. Yani bilê ji Dirbêsiyê tu? Ez ji Dirbêsiyê hatine. Û Kêşkê. Gundê Aliye. Û li vir hevdu nas kirin û bûn cîran hev û xwarina xwe jî xwarinê jî bi hev re bi hev re çêdikin. Allah bijî ji we re. Ya ehlek sehla. Allah ser serê me. Gelek spas. Kêşkê xweş e li Dirbêsiyê? Kêşik. Tu dibê çi? Na wallah kêşkî. Rastî wê rastî wê çi ciyê Min got na bêje Dirbêsiyê xweş e. Çi ciyê av lê heb xweş. Ciyê av lê heb. Tabii miyê bilmî. Ne. Bes ana Tedî ê law ê ereb got çû gudî ya rêhet beledî. Herkesî ciyê xwe xweş e. Ekîd veya bes ciyek av lê hebe gelkî xweş. Yani Tabiata wê çiyayê giş avê. Yani ji wan re dibê çi? Ji wan re dibê helawê. Ew ê helawê ne. Ew ê çi? Bi navê me. Ême helaw bi navê me hatiye bes xerbî bêhtir ji me dixwin. Xerbî ew ziyad ze'terê dixwin ha? Ne wellahî helawê bêhtir dixwin. Em helawê naxwin. Bes bi ketê skura me de. Ne? Em Bes sîrik jî. Sîrik ji holê koçera ye. Erê bes mentiqa we jî çêdike ha aliya mentiqa we çêdike. Bes em ne bi ecêba we û helawê dixwin. Ze'terê û helawê. Ew dixwin. Wala hevalê min jî xerbîn ha. Xwedê li we tê. Zanê hevalê min jî xerbîn ew jî dixwin helawê. Em dixwin nabin. Bes li wan tê. Ketê skura me de. Zanê dîrokeke kete skura me me de. Wala bijî cara ser çavê. Hemî ji keşke hatin. Navê te? Bilal. Ser çavê. Tu ji keşke? Ez keşkê me. Tu? Ez ji keşkê ne. Kahanîkî xewî de bide ji bo. Na netirsa netirsa şikakî de inşallah. Erê bi Xwedê. Hemî ji keşke hatin. Erê bi Xwedê bi Xwedê keşkê me weke bire belkî belkî ji vir xweştir e jî. Ceneta dinyayê keşkê ne. Xwedê ceneta aliyan sax e. A bi cem gotî gaye hewşê tehle bira. Em ji wê dê hatine vê dê. Wala mintiqa wê jî xweş e. Bes werê tê zan wê tu bisewirê na tê de hingî hûnê. Na ez dikim belkî 1000 carê Keşikê. Wala belkî 1000 carê hatime Keşikê. Xweş e gelek xweş e. Ew gundê derdora me hemî bername lê çêkiriye. A gelekî xweş e hela. Tu ji Keşikê? Ez gundê Keşikê me. Ser çavê me. Wala min gîş birê hev ne pismam ne. Xwedê em birane. Em gundî ne bisim birane û heval. Hemî cîlekî ne jî. He? Bi hev re mezin bûne. Bi hev re mezin bûne. Bine çiqa xweş e temaşevanê me ji zarokatiyê xwe de di gundê xwe de bi hev re xwendine. Bi hev re mezin bûne bi hev re piştî eskeriyê xwe heta niha jî niha hevalê hev in û bi hev re tên jî seyranê. Çi xweş e ne? Hevaltiya zarokatî qet ji bîra me re nere. Xwedê hevalên me hene zarok in heyna me vê dibîne Em pê dihesîn em zarok yek jê Mihemed Birko, mamosta Mihemed Birko. Silavê me gelek ji bo hunermend Mihemed Birko. Em hevdê dibînin ji me jî em biçûk ne. Û hevalê me gelek hene rastî jî. Hevaltiya zaroketî ji bîr nabe. Em jî em xort mino bi hevdû re ji biçûkayî ve bi hevdû re heta niha. Ne. Û karin di gund de jî hebin disa em bi hevdû re dikin em ev xortê ha em bi hevdû re dirabin weke melebê. Me melebek niha li gund çêkiriye gundê Kêşikê. Wala min dît ew meleba. Alîkariya hevala û xorta û gundiyê me yê ji derve û yê hundir û wana. Destê wan ew meleb me çêkir melebeke gelekî xweş e di mentiqê de. Wallah bijî ji we re. Ka min vir jî xwarinê çêdike. Ka îro dînane ber xwarinê ew jî ji xwe re çûne rûniştine. Em ê çikin bira. Te xûdan dayiye. Hinga hinga em hevalê hevdû bin vê mor ser hevdû biqetênê jî a. Tu çi karî dikî wekî dî? Xwedê wek yanî karê min ê şexsî. Ya tu çi karî dikî? Xwedê ez tacirê pakêta me. Ha. Şolê we karê we baş e. Ha karê me baş e. Heya milet vedixê baş e. Hingî hingî alem tişt bi xwe re çêbûne li dinyayê her bêhtir çiqarê dixwe. Ya min carekê dî zarokê biçûk vedixê ya min got te te xêr e. Çima te emelê te çî te wê carê vedixê. Yaxî biçûçkayî hingî diasibin û lûlû. Wala levdi dinan jevdi diamen. Biro xwarina te çi ye? Kebab e? Xwedê kebabin, şeqfa, şîşa, cewanhên. Tu bi xwe zanî sahreka em ji xwe re derkevin em xort em ji deh ve hatine xortê kêşkê. Dû dam li vir ne? Em ji deh ve li vê derê ne. Saet çi de hatine? Em deh dor saet pênc pênc û pênc û tiştek yê mexrebê em li vê derê bûn. Saet pênc a. Wel wel vir raza. Hem vê de raza me cilê xwe anîne û xwe hemû tişt anîne. Saet do ve hatiye rêgirtin. He? Ez saet sê ez hatim vê dirê. Tu çend kes hatine vir? Xwedê em dor dozdeha ne. 12 kes hûn hatine vir. We cihê xwe girt. Em cihê xwe girt ji vê dê em vê de raza. Ji bo cihê we nere. Aca elhamdulillah îro piçekî zehf bûn yanî ne weke wa rojê dî bûn. Erê. Heta niha jî va em li vê dirê bin inşallah De baş e. Yala saeta we xweş. Gelek spas. Bi xatirê we. Heye ji qenata Rojava re win win rojeke tenê wine ziyareta Kêşkê. Ziyareta Kêşkê gelekî tişt tê de hene. Aştî heye. Tamam. Em meşteqil. Demek nêzîk de li ba we me. Ser çavê me û meleba me heye û em hemû înşallah em dixwazin werin. Em demek nêzîk de. Cem Firavîn xwarbenê gelekî baş bê. Wey sabê. Silavê me gelek ji bo gundê Kêşikê û ji bo sabê. Mantıqa aliye tev de. Gelek spas. Spas saata xweş. Spas. Diyaro tu çawa ye? Wey ser çavê min. Koma yekpar komekî xweş e ha koma we. Ne? Silafê me ji bo hemû endamê koma yekpar. Ne? Ka îro jî hûn hatine ji xwe re seyranê. Erê Xwedê bê. Hevalê te kî ne? Xwedê kurma me hevin. Ser çavê. Hevin kur xaltî kin. Hevdu kom bûne gomê derka endî were seyranek. Em gihan vê derê ne. Hemî bes xurt hatine ne? Xortanî û xweş e. Rehetê xwe dibe. Serê me rehet. Ne? Ji ku derê hatine şebab hevalên me? Hesekê. Hesekê. Hemî ji Hesekê ne. Hemî ji Hesekê. Ser çava. Hesekê dûrî vir ya. Hêjayê. Dûrî bes hêjayê taba me mal. Ser çava. Xêr hatine. Diyar tu çi ji me re bêje stranekê? Xwedê me stranke ma. Hema tu dilê me germ bike. Gor dilê we be inşallah. Gelek xweş e jiyan li ser axa te. Ez têr nebûm ji te sebira dilê min. Çepkê we. Ne ji vê sedem ji wan strênin çepk çû. Ew hemas çû. Dengê te xweş e. Gelek spas. Serkeftin ji te re dixwazim. Serkeftin ji bo hevalê me jî. Wan jî xwarin çê dikir te jî stran dikû jê re. Wala ji vê baştir qet tune. Gelek spasiya we dikim. Wê ser çavê be spas xweş. Rojava bi xêr bê. Çawa ne? Tu baş e? Başin Ji ku derê hatiye? Em ji Dêrikê hatine. Dêrikê. Wallah siba da digerim cara yekemîn ez dibînim hinek ji Dêrikê li vir ne. Ê Dêrikê diçûkin. Em bêjin alî xerbî hemî tên vir. Ê ê Dêrikê ku da diçin? Na bêhtir Dêrikê têne vêrê Dêrikê Çemşeref têne vada. Ne? Yala spa tu cara. Çawa ne baş ne? Serçava. Tu ji ji Dêrikê hemî? Em jî ji Dêrikê ne. Ne? Serçava. Wala îro xwarin ser we de hiştin ha. Belê. Min xwarinê çê dikin? Ma sukra me dem çi bikin? Ma sukra me dem çi bikin? De qewet be cara. Çawa ne? Ez werim bawe. Merhaba yadê. Çawa ye? Tu sax bî rehmet. Navê te bi xêr? Xatûn. Wey maşallah xatûn. Tedî berê jinê gul û çelem bû digot eyn eve xatûn e. A xatûn bi xwe li vir e. Em zêrkê ne. Wey ser serê me adê. Xwedê. Ser serê me adê. Kerem kirin. Merhaba. Ser çava ale ser. Merhaba. Çawan. Ka ez werim kî baba rînim. Ji ku derê? Çavê min ê ez ji Kevrê Dena me. Kevrê Dena. Gundê Kevrê Dena. Erê. Kevrê Dena ser Cewadiyê re, ser Çelexe re. Çelexe. Ser Çelexe re ye. Belê min nas Û ez li Almanya dirûnim. Çend sal e te li vir? Ev 12 salê min e li Almanya me. Yani şoreşê de tu çûye? Ez şoreşê de çûm. Ev cara ewil tu tê? Ewil na ev ez her sal têm. Her sal tê? Her sal têm ez bêriya vir dikim ez her sal têm. Zanê yanî dema însan biçûk bê belkî ji welat derkeve qisa bîra welatê xwe nekê. Belê. Bes însanê mezin Ez biçûk ku derê jî bîra welatê xwe dike. Tebî ez her sal ku ez newim ez gelekî aciz dibim. Bênam teng dibe û ez dixwazim daîmen jî li vir bim û ku ez têm jî ez sê heyv çar heyv ez dimênim. Ez ne têm deh roj 15 roj ez diçim. Baş e. Yani heta biqedê ez dibênim. Wê rojê helbestvanekî çi got? Di helbesta xwe de nivîsandî dibê ez di welatê xwe de me ez bîra welatê xwe dikim. Gelo ew însanê ji derve çawa dike? Wellahî ji derve însanê mezin gelkî jê re zehmet e. Zehmet e gelekî. Bes em çi bikin? Zarok tev de derketin û çûn û aîle tev de derket. Ew halê civakî çawa ye? Halê îctîmaî de. Civakî li wir sifir e. Sifir. Sifir e, civakî nîne. Heta însanê me jî yanî ji civakê dûr dikevin li wê derê. Gelekî dûr dikevin yanî hino hino dihelihin. Hino hino dihelihin yanî. Tu zanê na ez berî ba we hin xurt im li vir dîn ji kêşikê hatine. Belê. Wanê ji derbêsiyê. Hiro bi hev re xwarina xwe çê dikin der min got çi hevdine got me tişt hevdine. Min got çawa we hevdine nas kir got li vir. Li vir hevdine nas kirin û hatin xwarina xwe bi hev re çê kirine bûne wek bira bi hev re. Ne li Ya wir binê ev hala belkî li cîkî din tune ye. Li wir cîran û cîran jî kes naçe cem hevdû. Yanî ez niha di bînayetekê de me 20 mal di di wê bînayetê de di metxelê de eynî derence ne. Yek zarok tê de nîne di 20 mala de û em kî ji me hevdû li sûkê jî bibînê em hevdû nas jî nakin û deriyê me di cem hev de ne. Belkî niha li cadeyek bikevê çawa dike? Li cadeyek bikevê. Yek bikevê, yek bikevê kesê ev ev xaset cem Elmana wanê gelkî baş e. Yek bikevê derhal yê nêzîkî te telefonî ampulansê dike wê bi te ve bên yanî du deqa sê deqa ampulans polîs Ama wek milet xwedî lê dernakeve. Na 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 Nêzîkî wî nabe. kes destê xwe jî nadiye te. Yek bikevê kes destê xwe nadiye de inu rakê vir de wê tiştekî wê Telefonî polîsa dikin, telefonî ambulansê dikin. Wilo ye. Aniha Yani sîstemeke tenê tu zarok hatin? Ne ez tenê hatime. Tenê. Tenê hatime. Zarok karê xwe dikin şixulin. Ne bala. Kam te jî nas bike? Bike. Şiker bibicem xwe. Ez navê Mehmûd, Mehmûd Delî. Em jî niha li Dêrikê dirûnin. Dêrikê? Dêrik jî xweş e. Dêrik xweş. Miletê xwe xweş e. Ez bi xwe ji ne ji Dêrikê me. Bes gava ez hatim tewzîfa hikûmetê min hij Dêrikê kir ez mame li Dêrikê ev 23 sal e. Ah 23 tu bûye Dêrikê xelas. Cinsî dane min. Ez ji nav Aliya minteqa Aliya gundê Çalika. Mala Delî. Ser çava. Sax bê. Belê nas kirim ser çava. Sax bê. Yani tu? Helo sehla ez Ebdulgafûr im ez xelqê Dêrikê me ji Dêrikê xwe Xwedê da me. Ser çavê me. Fetrekî min re çêbî şixul welê zirûfê aîlî çêbî rabî ez çûm mebedê min dikanek kirî û min li Dêrikê. Girgêlekê. Li Girgêlekê. Min vekir ez salekî bîm mamê wê derkê ve bî ber Demeka dûr yanî weke heçku bi 10 sala ez wê derkê me. Ew wextê ez dihatim Dêrikê ziyare xwe jê qut nedibîm ê laşê min direcifî. Hingî eşqa wê li min de. Rabî min dîsa ew dikan ew min firot. Yani girgêlek û Dêrik bi hev vaye. Wele ew jî. Ez Dêrikê de xwe de min rabî min dîsa nê firot û ez dîsa hatim Dêrikê û ez dibîm ku çi çi rind çêbê ez nema ji Dêrikê derkevim. Ê wela ji Dêrikê xweştir tune. Ê wela xweş e. A ne min li vê Dêrikê zarokê me lehîstin. Em her sê çar aîlê li vê doyrekê hemî ji xwe re talê lehîstin dizanî. Her yekî wekî gotî ji derekê jî ev hinek xort mesela ji Hesekê ne hinek herêkî derekê in weke rihlatê li vê derkê dê çêdibin belkî bi hezarê insana tên. Me seh nekiriye in wela mişkilek çêbiye an rabîne hev her yekî dehma xwe de mesela keyfa xwe dike û weke aîlekî. Belê. Ez tişkî bipirsim niha ev cihê paqijiyê te dî xana xwe gelek dixwin û şûn xwe dêne. Xwedê em jê ne razî ne. Ne razî ne. Em jê ne razî ne ji ber a nem hatin a vel vê dirkê wê lekin û malekin wê şewta. Ev te şewta hema aqil çî avêt ba avê de avê ber xwe bir ba. Ya an tu dêxin kîsa hawiye hene. Yanî hemî jî em pê ne mirtah. Têxin kîsê û têxin seyrax bi xwe re bin. Hawiye hene. Serê sedê not alem paqij e. Li bin hene hê negihatine wê we'yê nizanin. Bes nexwe em xwe tu werî heqîqet serê sedê not alem hatiye wê qenaetê qirêja xwe xwe re dibê. Niha yê me em mistehîl em qirêja xwe bêlin. Ji ber ku Em dibin em dikin beled hawî hene em tavijin hawiyê de. Ji ber ku çima dema em digerim dem berame çi dikin gelek xwediyê mintiqeyê gazinca dikin yanî. Gazind hene. Dibêjî paqij nakin yanî. Hen ê em ew jî înşallah me yê bê çêkirin. Ha erê wala. Înşallah camêrê wek ku hebe. Nizba kêm mayîn ew jî înşallah bikin wê qenaetê. Erê wala. Ehle û sehla. Sax be gelek spasiya we dikim. Hozir tişkî bêje. Selamet. Saxiya te sax be ez gelekî kêfxweş im hatina vir. Ser serê me. Erda me bi me xweş e gelekî xweş e. Yanî cihê wa dira yê xweş hene bes lezeta wê nîne. Ev lezeta vir gelekî heye. Xweş e. Ana em li hember Cezîra Botan e. Em Cezîra Botan e. Cezîra Botan ez gelekî çûmê de. Çayê Cûdî ye. Hemû deverê nas dikim. Va çiya, gabara û hemû jî ez gereham, ez gelkî digerehim dinyayê. Erê ez gelkî digerehim. Niha ku ez têm ez tême Tirkî, çendekê li Tirkî dimênim, dûre tême Kurdistanê û li wêr de jî çendekê dimênim ji xwe re û nûka tême. Yani ji Bakurê Kurdistanê derê Başûrê Kurdistanê, dûre te tê Rojavayê Kurdistanê. Nûka yek, di du, sê. Yani bire, bere yek parçe bû. Yek parçe. Ana bûye Bakur û Başûr û Rojhilat û Rojava. Ez li hemûyî digerehim. Xweş e. Gelekî xweş e. Û gelekî kêfxweş in bi hatina we jî. We gelek spasiya we dikim. Û em hêvîdar in hûn li cem me bibên firavînê. Wey sax be camêr e. Em hêvîdar in ku hûn li cem me firavînê jî. Mala ava be. İnşallah bi hêvî dikim rojê we tim kêf û xweşî bin. Sax be. Temaşvanên me li vir jî govenda dugavî heye. Me nerê govend digirin. Merheba ji we re. Çawa ne? Sax be spas. Ji ku derê hatine? Em ji Rimêlan hatine. Rimêlanê? Her car tên? A em her în tên. Her în tê kê bixweşî. Ev govend ev dugavî ye. Ev dugavî ye dibêjine koçerî direqisin. Ha gelekê govendê we li vir hene ne? Ha her tim em tên vê dê govendê. Şahî û dîlana. Ka em jî têk em govenda we kam li çawa ye? Çawa ye? Hulu? Erê? Ha ne zehmet wala. Xweş e. Ha xweş e. Ah govenda Kurdî xweş e. Ya Xwedê. Merhaba. Çawa ne? Çawa ne baş ne? Ciyarê xweş yê we ye. Seke me tu berê nas dike ne? Hesekê ne? Hesekê wey ser çavê min. Tu jî û Hesekê jî. Merhaba ya de çawa ye? Kes werim la beri ve derînim ciyê. He, ya de çawa ye? Sağ baş elhamdülillah. Oh. Navê te bixêr? Navê min Nîroz. Vay se. Di roja Newrozê de çî bûye? Ji ber wê. Li cem e Rojavayê Kurdistanê kê keşke xwe bi di roja roja cejnê Newrozê dikin Newroz. Ji ber ku xwe min jî eynê wilo ye. Çawa ne? Navê te bixêr? Navê min Mihemed Bavê Alan. Vay ser çavê min. Ser çavê min. Ji kujan eşîrê ye? Ez Gabarî me. Gabarî. Kujan gundê te? Ku dixwazî? Gundê te? Xirba Xezal. Xirba Xezal? Vay ser çavê. Til Hebeş. Til Hebeş. Em hemû gundê me ne. Na xirba xeza dudu ne? Du xirba. Ê mala Revê ê mala Hesen. Tu ji kujan ê? Ez ê ewilî me. Ê ser ziftê. E ser ziftê. Erê erê erê. Nas dikim. Her du jî kireka hev. Mervê her pisma me hev. Erê erê nas dikim. Erê. Ser çava. Ji xwe gundê we 55 gund bûne? Eh. Ne? Teqrîben 55 47 in 55 Wala ji bîra min çû wana. 47 in. Erê. Pirraniya me berremedê çêkirî. Ama ew mentiqa giş û ta qamişê û amûdê gişê me ne. Gava. Ana ji min hinika pirsiyam ku ji dû de em li vir in ji bo ciyê xwe. Ê we ji kengî de hatine? Walla em do hema saet şeş êvarê giyan vê derê. Ah, du ji dû de saet şeş êvarê de Em saet hatine vir. sê ji Hesekê, do nîv sê Hesekê derketin. Ha, we ranasa. Xwedê hinek raza hinek raneza hinek ketin serê xwe min razan eyla min e bes. Wala vir cihê we xweş e. Pişt me dar û av e. Av û dar û ew jî dar û vir û vir ew jî ê min in û ev jî ê min in. Ka zarokê te? Ha wa li wir rûniştîne. Hewne? Ka werin werin. Vanê me ka werin werin bira. Ew wa mêvanê min ji Reqa hatiye. Kurdê me yê Kobanê. He ji Kobanê. Ma hatî serdanê cem em anîn vê derê. Ser çava. Ehlen we sehlen. Belê. Yadê tu cara ewil tê vir? Na ez gelek carî hatim. Tu her car tê? He. Bes îcar çend sal tune bû? Çend sal nehatî vir? Ez salê çûnî hatim bes got çê nabe ez vegera ev deh sal. Deh sal. Deh sal nehatî vira. Gundî te ku ye? Xirbaxezal ez zapî me. Ha. Zara pê hev ne. Erê. Ehlen ve sehlen. Sağ be. Bir xweş e. Wallahi dina xweş em nedihatêne. Ne. Hezekî jî xweş e. Yani Kurdistana me yî û her çar her sî perçê Kurdistanê tu dibînî alê amey rojhilatên kî dûr î bes her sî perçê Kurdistanê dibînî Ne. û pê kêf xweş dibî. Belê wala. Dûrû dinerê başûrê Kurdistanê li binin bakur li vir jî rojava. Çayê bêxêrê çayê Seyîdina Nûh lê sekînî. Çayê Cûdî. Çayê Cûdî, çayê bêxêr vê yarê ji xwe derê Zaxoyê. Derê Zaxoyê hela berê gavdan çûnê Zaxo. Ev zarokê kî ye? Ne ê me ne vana. Ka were were. Ê cîranê me ne. Kar navê te çi ye? Selîm ka were were. Tu dixwînî? He. Refa çende ye? Çar. Çar. Tu jî hatiye? He. Çend tîpî Kurdî hene? Roj bala me şûne. Va. Refa çara dibêj bala min çi. Suyek tîp. He. Suyek tîp. 31 in he. He, ne? Zarokê me nav Kurdî dixwîne. Di dema we de, dema me de Kurdî tune bû, qedexe bû. Ey rast e bes anka hemdulillah heye. İnşallah wê xweştir jî bi, wê herdem jî hebû, wê firetir jî bibe inşallah. İnşallah. Her çar perçe bi yek. Erê wallah. Ana em bêjin zarok ji refa yeka dixwîne heya zangehê. Zangehê eh. Kurdî. Tu çi karî dikî wek dir Hesekê? Xwedê Hesekê mehellê me heye, mehellek me heye. Ê çi ye? Ticaretiyê ma ticaretiyê. A mehella çi ye? Mehella Kahraba. Kehreba. Şerîkeyî, şerîket wela. Ana ehlê Hesekî te nas dikin. Ya kiş min nas. Tu dixwaze silavê xwe ji kesî re kê? Ê? Tu dixwaze silavê xwe ji kesî re kê? Wallahî silavê. Ê ji derva, ji hindir. Ez doj nav wan hatim. Ne ji Hesekê bi tenê yani. Ê wallahî biraziyê min ji derve jî hene û li Swêsra hene û li Almanya hene û li Swêd jî hene. Walla dirûn tên. Derûn tên? Ha dirûn tên. Ana telefon çêbûne? Telefon çêbû. Berê telefon tune bû. Berê telefon tune bû. Berê mektûb bû. Dinivîsandin. Ebeden mektûbek ew jî heya diriya mexferê digiya me çavê me derdiket. Hîne berê çi hebû? Kasêt hebû. Min secde danîn, kasêt disecirandin, silavê xwe ji hev rê dikirin ne? Te dît ew ne? Weyla şav me nedî he. Kasêt di hev re bekere danîn. Mektûb bû, rîsale dihat, mektûb bû. Ne? Erê valla baş e. Yadê çend zarokê te hene? Çar. Çar. Lawik Dilawik dike çikin. Ez te dipirsim xalê min bersivê dê. Cevap. Jê mestirim. Jê mestirim. Ser serê. Zarok kija mezin lawik lê. Lawik mezin e. He. Û dûr keçik e. Dûr lawik. Zewicandin daweta wan çêbûne? Her çar jî. Maşallah. Ser xêre bi inşallah. Ana zarokê wan çêbûne? Wala yê keçika çêbî bes ê lawikayî çênebûyî. Ana tu wan dibînî belkî tu zaroka ji bîra dike. Zarê zarê. İnşallah. Baş e saeta we xweş. Cihê we jî xweş e. Xweş xwara ji xwara jî nayê Temaşevanên me yê ezîz li vir jî em digihên dawiya bernama Ax Welat. Îro ne gund bû me got em ê berê xwe bidin nav kêf û seyranê. Em hatin vir jî ji xwe wek wîn dibînin Çemê Dicle, Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê vê milî em li Rojavayê Kurdistanê. Îro jî milet gelekî kêfxweş bû derketibû ji xwe re seyranê. Hin kes ji duhû da li vir ne. Hin jî ji sibeha de derketine. Îro jî bi rastî jî gelekî xweş e. Em jî kêfxweşiyê ji we re dixwazin temaşevanên me ka wî jî bi berê xwe bidin werin Endîwarê. Bi rastî jî gelekî xweş e. Endîwar werin ji xwe re ber çema Dicle. Xatirê we heya hefteyekî din em ê dîsa biribin.